Tevgera deriyê Sînorê ya di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de normal e. Tevgera hatina ji Herêma Kurdistanê pirtir bû ji tevgera çûnê. Rêveberiya deriyê Sêmalka jî daxuyanî neda di derbarê rewşa deriyê Sînor û gefên hejda şeعبî de û gotin ew bihêvîne rewş aram bibe agahî li gel wan tinene. Li aliyê din li Herêma Kurdistanê jî rêveberiya Fîş Xabûr piştî peywendiyê red kirin got daxuyaniyê bidin. Kemîre tevgera bazirganiyê jî şopand û diyar bû ku rewş aram bû û pir aktîv bû. Li Bakurê xaka Sînorî di nava xaka Herêma Kurdistanê de hin alavên giran kolana hin mozî û xendeqa dikirin lê me nas nekir bi mebesta çi bû. Hêjaya vîbîrxistinê got deriyê Fîş Xabûrê riya bejahî ya koalîsyona navnetewî ye tevî got deriyekî Sînor ji bo mirovahî û bazirganiyê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ye. Li başûrî xaka Sînor ya Fîş Xabûrê di hundirê Herêma Kurdistanê de bi 20 kîlometr deriyê Elwelîd heye. û niha li gorî agahiyan got ew derê dibin kontrola hejda şeعبî û artêşa Iraqê de ye. Ev xala Sînorî ya di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de re ev der Fîş Xabûr e. Li vê derê tevgera çûn û hatinê pir normal diyar dikir û ti rewşeke awirte nedihate diyar kirin. Lê dema li vê derê li Bakurî vê devera got em lê disekirin li ser xala Sînorî li nava xaka Herêma Kurdistanê de alavên giran hin moziyên şer li wê derê diyar dibe hazir dikin. Dema got me xwest em herin aliyê Fîş Xabûrê aliyê Herêma Kurdistanê got em hinek daxuyaniya ji wê derê bigirin daxwaza me hat rekkirin di heman demê de jî rêveberiya Sêmalka ya gol aliyê Rojava ew jî red kir got ti daxuyaniyê bide ji ber wê jî li gor rewşa heyî rewşek awirte nediyar e rewş pir normal û çûn û hatin jî diyar dibe normal ye. Zana Umer dengê Amerîka ji ser Sînorê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de.